Dem baş, temaşevanên hêja bi xelekek nû bi bin navnîşana Dirbêsiyê û Pend. Mêvanê min Hesen Hamid e, ji Dirbêsiyê ye, li Fransa rûniştiye. Mixabin kesê me yî mayin li welat kêm ez karim wan bikim mêvan ji ber enternêta wan gelekî lawaz e û kehrebe li cem wan dirre gelek caran me hewldana xwe kiriye bi ser neketiye. Mixabin lê em jî ê ji derve timî ez dibêm em vedenga Seda dengê ê jêndirin xwe mêvanê min ji bo pendayê vê pirtûka me ya 2014 de min çap kir xwe mêvanê min jî li Frensa jî bela kir li ser nivîsand rêz û silav Hesen Hemû. Êvara te jî bi xêr û temaşevanê te tev da û hûn tev di bi xêr û xweşî bin kak bi rastî Mijarê te yanî ez car wek her car dibêjim mijarnî bi taybet in yanî kesnî gerek exesaî bi xwe jêr lazim bin yanî xutêk em derdikevin rastî em carna wilo em bikêm em bihisin em heqê tişta nadên yanî ez bim belkî hinkî her kes nikare vê gotinê bêje ez dibêjim yanî gerek muxtasîn hebin gerek xwe bidin ber vî karê tu dikê gerek hazir bibin gerek tewasilê bikin ge ew belkî bê karibin tişta bidin bêtir ji me ev yek ne muxtas van tişta de. Kurd dibêjin bi qurişekî seg dixesandin bi du qurşa destê xwe dişiştin. Nizanim ji ber ku seg gotinek ne kurdî ye tu zanî yan ez bêjim? Na ev xwe gotina seg ew yani çîrok yani mesel marû yani tê fehm kirin bes ew seg bi rastî ji min re muhim bû ez bipirsim yani erê. Ew ew seg bi xwe kûçik e. Gotina ne kurdî ye. Dibê bi qurişkî seg dixesandin û bi du qurişa destê xwe dişiştin. Erê tiştek te hat bîra min çîrokek em zarok bûn xitiyarê me digotin digo طبعا قصوري عفو بکە گوتنێ مولو ینی شولێ گوندیتیە دگۆ خڕپۆش ئەبوو جرادێ هەبوو گۆ جەبەش دکڕین دفرۆت ناوی ئەولو لەقەب لێ کردبوون بەس نەچوو نه جەبەش دکڕی بۆ ڕقاکێ و چوو ده دفرۆت بۆ ڕقاکێ ئێجا چوو جەم یەکی گۆ خاڵە گۆڵە گۆ کاس چ فێ دەژێ دەکەم ویاش فەقیر ژێر حەسبینی گو بلکی وی غەڵەت فام کرد جار ژێر کەرنان گو ئەز نەهجە بە شاد کردم بۆ ڕقاکێ ئەز دەهات دم بۆ ڕقاکێ گو باوێ خاڵە وڵات تب یەکیت خەسرێ فئیجا ئەڤ مثلا يعني تجارتا خاسر يعني در كاركي دكت بي كاري دخسره وبيكون ازولو فهم يعني كاركي خاسر دكود فكراوي ده gelkî jê fêde dike. Erê. Durist e, durist e û rast jî. Tu rast dibêjî ji xwe vê ez ser nezanebûnê yî. Erê. Ez ê ya da dîsa ez ê ji te bipirsim. Kurd dibêjin bavekî mirov baş hebe 100 salî mirov pê nan dixwe. Fermo kin. Çawa mamosta? Bavekî mirov baş hebe 100 salî mirov pê nan dixwe bi navê bavê xwe. Ev li gorî tiştak ez fehm dikim yani انه hinek hene ana mesela di واقعê me de di tiştak em dibînin gelek heb hene bêkêrin û bê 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 tiştekin û tişkî wan tune yê lê mesela wextê derin cîkî dibê bin ez layê filan kesim ez layê filan kesim فأو موضوع انه نه انه عالم اشتر ما بيت لايك اشتر بين تكيه ف عالم قال لك جي لسر ارسي بابي خو خودي دبن سر ارسي كالكي خو خودي دبن او بالواقع د د د د هبونê de tişkî wan tune ye lê di alîkî dî jî mamosta yani ana mesela em naxwam te mesela mecalê siyasî yani meselê siyasetê jî ev tişt tê ew dikirin ew kirin mesela yani ana mesela em dibêjin mesela wek Kurd yani em gelek cara em serê xwe bi Mele Mustafayê Berzanî ji mezin dikin yani ev jî heye فem em du canib canibê selbî jî me yek xwe pê xwedî dibû canibê îcabî jî yani mesela canibê îcabî wek Mele Mustafa nekin û Allah ez ez hatime ez mijarê bixeyrî na gelek heb hene di واقعê me de di منطقa kîkan de. Layê filan kes û layê bêvan kes bavê wan ew kar dikirin û bavê wan ji wan erd da hev û bavê wan mal da hev. Îro tişkî wan tune bes wele derincikî dibê ez layê filan kes im. Ev. Belê, rast e. Demek em ê herin penda sisiya. Dîsa kurd dibêjin bi takî xav tê fetisandin. Ev yanî li gorî fehmkirina min jê qelsbûn yanî qelsbûn tişkî qelsî ye ew kes qels e yanî tu dî bi erebî jî dibêjin çîrok dibê dibê bîxir fî şibir may yanî ez dibêjim ne gelkî dûrî hev yanî bîxir fî şibir may û bi takî zirav tê xeniqandin jî ev yanî keskî qels e keskî ne li gorî ew tiştê dibêje û wilo mesela pesnê xwe dide roja lê qewime ne tiştek rast tê xeniqandin ne li gorî ew wesfê xwe ew tiştêk wesfê xwe pê dide. Bû benîştê devê xelkê fermok. Ev jî pendek. Bû benîştê devê xelkê. Ew ji xwe mesela benîştê devê xelkê ev yanî eybek nav Kurda de yanî Kurd nizanim belkî miletê wekî di jî adatê wan Nêzîkî tiştî wilo tê hebin. Benîşte devê xelkê adeten miletê me gala tiştê baş nakin yanî tiştê yekî karkî baş bike tişkî îcabî bike tu carî gelkî zikir nakin. Lê ew mesela benîşte devê xelk yanî bikûn camêr şaş bûye di mewqifekî tê çûye xerabî kiriye bi kul ehwal. Ev milet ji bîr nake daîmen wî tiştê xerab dizekirîn û yanî û dicûn nav devê xwe dicûn û behsa wî dikin û sebra xwe pê tînin. Mesela me nîşt li gorî ez fehm dikim taban ez ne muxtas im yanî dibi çîrok di nav devê xelkê de û tiştê xerab xalîben tiştê xerab. Taban la yxul el emr tiştî baş jî carna bes xalîben tiştê xerab ew mesela dê benîşt bû menîşt tiştê xerabî qala wî kesî. Ya din dibê bûye goştê nav dirana. Ka tiveya çilo dibêje. Gelo nêzîkî ava dire benîştê? Walla yanî yanî ez qewla yanî ew bixwaz ez bêjim qey ne gelkî dûrî hev e. Lê yanî ew goştê nav dirana yanî hema yek te dî hema diranê xwe diqirçîne wextê piştî xwarinê dixwe ew dihejê yanî diran diran wî la hevdû dixîne yanî diran wî diherikîne yanî tê bîra tê bîra diran û tiştek nav dirana heye fe ew kef ew pepûkê hanê jî ketî nav li pê alemê de Hema çavê xwe digerîn ya di du hevdû dibînî wî nas dikin ew kes tê bîra wana. Mamosta ez car ji zê vegerim ê min ev şerh xelas kir. Nizanim ge tişkî din li cem te hebe ji bo vê xas eva talî dikaribe îdafe bike ê min xwe wilo fehm kir. Ez ji xwe ez dibêjim goştê nav dirana gava goşt dikeve nav dirana ji xwe diherife bi carekê re gelekî nerm dibe tehde yanî lê tê. Ma ji xwe te anî bîra me ana te anî bîra min ji ez jî ana diranê xwe re hevdû dixîm ez ahwa dikim hela bê çi meselê. Te goşt xwaribe ew tişkî din ji ber ku te dît kurd pendek din jî heye Hesen dibêje dibê mero mirov bi goştê nav dirana têr naxwe. Erê. Ev jî heye. Lê ew goştê dikeve nav dirana hinkî nerm dibe wek dibe dibe eynî ew jî dibe wek benîştê nav devê xelkê. Yanî ew dihetike, ew dibe wek çîroka xwediyê niza çi gava piştî 20 sala vegeriyan û ser kaniyê vegeriya gundê xwe got a terî 20 sala tu tu vê salê çêbû zaroka xwe got mere mere nekeve devê xelkê ji ber ku kurd jî dibêjin tiştek kurdî heye Divê bera yek qûna wî derkeve û navî wî dernekeve. Ji xwe mane min dixwest eyn ez vê bi zebit bêjim min got belkî ji mijarê re ne munasib eyn ev min ê bigotaye. Ev kultura me yî. Kultura me yî. Demek demek bavê keder ji xwe pendê me bi kenalê re bi kurtayî Hesen Hamid Gotinek te dawî heye bi kurtayî tu ji me re bêje? Ji xwe dixwazim ez vê bêjim yanî ez ê car de îade bikim bikerrîm yanî ez ê dubare bikim. Ez dibêjim ev meseleyê wilo giring yanî ev meseleyê wilo ji Kurda re ferz û ji cîlê me yî tê re gelekî lazim in ana belkî ê me li me derbas bû. Kesnî muxtes hebin, kesnî ge ev karê wan be, kesnî ge peyvnî yanî ji me bêtir. Ji ber devê xetiyara û ji ber devê bav û kala girtibin, ji me zanitir bin. Xwestka ew tev li va mijara bibin û em jî fêdê ji wan bikin. Ji xwe belak ew kesana ez dibînim inu ew kêm in û nêzîkî van karana min em derdikevin, em li gorî qeweta xwe em şirove dikin. Lê xwestka ew ê muxtas hebin, akademî hebin, wê hîn ev bername ji wê xweştir bibe û wê cumhurê me jî bêtir bibe û em ê bêtir jî em ê bêtir karibin lê miqate bin yanî. Û em ê belkî xwe li dora hevdû bibînin bêtir. Bes li mexabin yanî heta niha di tu mijarê ne bes ev tenê gelek mecalatê din ê hene kesê akademî muxtas di nav Kurda de me nedîtine xwe dane pêş û me nedîtine xwe dîtine xwediyê tiştê xwe. Û şeva te ji min xweş kak li gorî dibê te xilas kir. Şeva te min xweş û spas bo temaşevana û talîqatê wana jî. Ev jî gelekî baş e xwezî xort û ciwanê hîn ji te biçûktir, hîn ji min biçûktir karibin derkevin û ji me re şîrove bikin wê tiştekî gelekî baş be. Mala te ava ji we re jî gelî temaşevana miqate bin li van xeleka taybet bûye em gelkî kêm derdixin yanî em dirêj nakin ji bo wilo kurd bên hindik lê rindik. Û ez çi bêjim, spas ji we û ji mêvanê min re ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de. Şeva wan xweş.